Berê ewta ewta kûçikan, zira zira keran, hêre hêra hespan, wîçe wîça çivîkan, qirçe qirça etmanan, pîte pîte şivanan û vîte vîta mêşan bû. Û di vê zemanê de pîrek hebû ji vî pîrek hebû û ji nebiyê xwe re çîrokek digot. Hebû tu nebû carek ji caran rehmet dê û bavê hazir û guhdar. Çar keçikên hevalê hev hebûn, navê wan Eyşo, Bato, Leylo, Meylo bûn. Her çar keçik her roj dihatine cem hev. Cem hev û hev ra laqizî enek dikirin û digeriyan. Rojekê Eyşo, Bato, Leylo, Meylo çûne mesî. Dar û qirş û tov kirin heta ber vê êvarê qirş û dar û dar wa tov kirin qirş û.